Ev balkêşiyên jîngehê ku di nav gelek ciwaniyên xwezayê de cih digirin, dikarin li parkên neteweyî yên seranser Amerîka bêne dîtin. Ev dîmenên jîngehê dibin beşek di filmekî de bi navê National Parks Adventure. Tîmeka filmçêkerên Amerîkî yên xelatgirtî li gel dîmenên ku bi IMAX 3D hatine tomarkirin, temeşevan dibin rêwîtiyeke bi hampa li seranser pitir ji 30 parkên neteweyî yên Amerîka. Derhêner Greg MacGillivray dibêje wî xwest ku 100 saliya van parkên neteweyî bibîr bîne. We all felt Nerîna me hemiyan wa bû ku 100 saliya van xwezayên ciwan bi tomarkirin û beşdariya wan di nav vê filmê de pîroz bikin. Her wisa em bîra xelkî bînin ew dîmenên ciwan yên jîngehê li wir in heta dilê xwe pê xweş bikin. I think what Ez dibêjim ya ez dixwazim bînerên me bibînin ew hesta ciwaniya van parka ye. Ev filme şirove dike ku ev parkên netewî çawa ji aliyê serokê berê Amerîka Theodore Roosevelt ve û pisporê xwezayê John Muir ve hatine dirustkirin heta bihêne parastin. Her wisa gelek lavir jî li wir dijîn. I'm going back to the earth. Ev çîroke di çavên sê kesan de tê gotin dema ew hildikişin ser çiyay li bayskil siwar dibin û li seranser wan parkan digerên. Çêkirê filmî Sean MacGillivray navê vî filmî dike geryanek. It's being able to showcase Me dixwast bikarîbayîn dîmenên parkên Yellowstone heta Yosemite û Grand Canyon û Tetons weşînîn. Van cihên ciwan bi awayê kesayetiya xwe nîşanî xelkî bideyn. Greg MacGillivray dibêje ev xwezayên gelek can bi kameraya bi IMAX 3D pir delalî tên tomarkirin. Because the audience can feel like they've been there. Ji ber ku bîner wa hest dikin ew li wir in, vêca ev film bi rastî ciwantirîn dîmen tîne pêş çavê bîneran. When Roosevelt was 25, Ekter û derhêner û bizavkarê xwezayî yê çîroka filmî dibêje digel wê nêrînê daye. Because when you go to the national parks, Ji ber ku dema tu diçî parkên neteweyî tu xwezayeka li derve xwe dibînî. Ji ber wê hindê fîlmên IMAX derfeta herî baş e ji bo kesên nikarin biçin wan cihan bi zindî bibînin. One of my favorite scenes in the film. Bi nêrîna min êk ji dilxweştirîn dîmenên filmî ew cihê Katmayî bû li Alaska. Li wir me hirç dîtin masî digirtin. Tu wiha hizir dikî ku tu li wirî û li cem wan î. Join them for Tîma filmî hindek kêşeyên keş û hewayî hebû heta karî van dîmenên ciwanên Amerîkî tomar bikin. Getting the camera into location Hinek zehmet bû heta me karî kamera li ser çiya û şaxan deynin êkcar li ser Devil Towers heta dîmenên ciwan wêne bikîn. Baby, I've been here before. The viewer, having seen National Parks Adventure, will hopefully Ez hêvîdarim ew kesên filmê National Park Adventure dibînin ji pir rengî û dewlemendiya parkên neteweyî yên Amerîka tê bigehin. Eger ev hest li dev bîneran dirust bû, em dizanîn me armanca xwe bi cih înaye. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.